Min biriya tekir tüket bir amın Rabum menevsan terbesik şboyte Min biriya tekir tüket bir amın Rabum menevsan terbesik şboyte Navite şirin ketyed deymen Esterne bumjte heyvenat eymen Navite şirin ketyed deymen Esterne bumjte sebrad deymen Ez zinar sozlar Venk TV piroz dikim. Hêvîdarim demên pêşiya me de, rojên pêşiya me de gelek xebatên xweş diyarî gelê me bike. û ez wek hunermendekî Kurd wan ra serkeftinê dixwazim û dibêjim çi alîkarî destê me bê em ê ji bona Venk TV em ê bînin cî. Ez carekê din Venk TV pîroz dikim û hêvîdarim gelên me yek xwedî kultura xwe derdikevin, alîkariya Venk TV bibin, gelek sırav serkeftin ji Venk TV û xebatkarên wê re. Spas.